Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum û rehmetullahî we berekatuhu. Hûn tev da bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen we sehlen. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rebbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Enfal ayeta 34 a. Dîsa di behsa van kafira de, evan kafirê Mekkeyê, got heger ev tişta ku Allah Teala yanî ev tişta ku Muhammed dibêje got heger bira rast e ji cem te hatibê ev Quran naxwe barana kevre bi ser me de bişêne ji asîmana yan ezabekî bi êş bişêne. Êdî Allah Teala bersiva wan da ku ya Muhammed ser xatirê te heta tî di nav wa de bê em ezab nadine wan. Û heya ku hinek Misliman li wê dirê hebin efwa xwe ji Allah Teala dixwazin îstixfara dikin estagfirullah dibêjin ser xatirê va jî em wa kafira nadine ezab dan. Û wema lehum Ma ji bo çi yanî çi ji wan re heye ku en la yu'ezzîbehumullahu yanî ji bo çi Allah Teala ezab nade van kafira? Yanî ezab heq kirina. Van kafira ezab heq kiriya. Ku Allah Teala ezab bide wana bi herbê ku Misliman bi wan re herb bikin, cîhadê bikin. Piştî ku tu ji bajarê Mekkeyê derketî, piştî ku wan Mislimanê zeîf, bindest, feqîr ew derketin, ma çima Allah Teala wan nadê ezabdan? Û hal û hal wehum yesuddûne anil mescidil heramî men'a însana dikin ji mescidul heramê. Yanî ji Kabê, Mescid-ul Heram yanî ji Beyta Allah Teala nahêlin ku werin tewafa wê û heca wê bikin. Wa ma kanu ewliyaehu Evan kafira heyra digo xwediyê Kabê em in. Weliyê Kabê, mezinê Kabê digo em in, esil em in. Di destê me de ya. Em destûra kê bidin werê Kabê tewaf bike, heca xwe bike kî newê, esil em in. Hînî Allah Teala got wa ma kanu ewliyaehu ew ne xwediyê Kabê ne. În ewliyaehu în ewliyauhu illel muttequn ji mutteqiya pê ve, ji teqwadara pê ve yanî ji muslimana pê ve kes ne xwediyê Kabê ye. Welakinne lê belê ekserehum zehfê wa la ye'lemûne nizanin. Yanî dibê ku kontrol û yönetim û otorîte û rêveberiya Kabê a mala pîroz, Mescîdul Heram, dibê ku destê mutteqiya dibê. Dibê ku destê misliman û bawermenda dibê. Lê ev sedsala zêdetir ana Kabe Mekka Munewwere, Mekka Mukerreme û Medîna Munewwere destê kê de ye? Destê Amerîka û Îsraîl de ye. Destê kafira de ye. Îro hec, Mekke, Beytullah, mala Allah Teala îro destê Amerîka de ye. Destê Îsraîl de ye. Lewra ev sedsala malbata Siûd Malbata Siûd ew qiralê dibê malbata Siûd Îngiltera, Amerîka, Îsraîl ew danîne wê dirê kûçikê wa ye, hevalê wa ye, hevalbendê wa ye, xulamokê wa ye. Weke waliyekî û qaymeqamekî Amerîka û Îsraîl li wê dirê. Dibê ku xwedîtiyê wê di destê muteqiyêna de bê. Û dîsa Wa ma kana salatuhum indel beyti ew li mêja van muşrikan li cem Beytullahê. Yanî wa jî digot em îbadet dikin, em nimêj dikin li dora Beytullahê. Van muşrika jî çi dikir? Allah Teala got ev duayê wa, ev nimêja got dikin îlla mukaen ji kwîtandinê pê ve we tesdiyeten û ji çepik pê ve ne ti tiştî diya. Yanî Allah Teala ne bi vî miqamî gotiye li cem mala min li mêj bikin îbadet bikin. Wan muşrikan ji dêla wan taet û li mêja ku Allah ji wan xwestî diçûn wê dê li kwîtikê didan, pîtikê didan û çepika didan. Êdî Allah Teala dibê fezûqul ezaba De hûn jî ezabê min zewq bikin, bîma kuntum tekfurun bi sebeb vê kafirtiya ku we dikir. Ha, bi sebeb vê kafirtiya ku we dikir, de hûn jî ezabê min zewq bikin. Allah Teala hêl vê dinyayê jî ezab da wan. Di herba Bedrê de gelek girregir û pêşîvan û serokê van muşrikê Mekkeyê li Bedrê hatine kuştin. Herba yekemîn ku navbera Mislimanan û muşrika de çêbûyîn. Ava ji van ayeta hate fêmê ku kafir îlla wê rojekê Allah Teala ezabê xwe, bela xwe wê bi ser wa de bişîne. Lê belê heta ku misliman bibine heqîqî misliman. Dev ji wana berdin xwe ji bin hukm û otorîte û yûnetima kafira derxin, ji binê NATO derkevin û ji binê Birleşmiş Milletler, Umemül Muttehide, Avrupa Birliği, Yekîtiya Avrupayê qanûn û nîzamê wa derkevin, layîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya wa bavêjin, a hingî wê Allah Teala wê bi destê van mislimanan wê kafira ceza bike. Lê heta em ev bin, wala êdî wê Allah Teala me bi destê va kafir û zalima wê me ceza bike. Wek em ê niha halê dinyayê dibînin. Innellezîne keferû, muheqeq awanê ku bûne kafir, yunfîqûne emwalehum, evan kafira malê xwe di herba Îslamê de û di herba Pêxember de aleyhîsselatu wesselam xerc dikin. Evan kafira. Çima malê xwe, serweta xwe, sinetê xwe, malê xwe xerc dikin? Liyun liyesuddu an sebîlillahî ji bo ku berê însana ji riyê Allah Teala bizîvirênin. Yanî zêde zêde ekonomî bi ekonomî jî, bi sîlahî jî, bi siyasî jî, bi her hawayî evan kafira bi Îslamê re herbê dikin. Em misliman tenê em herba kafira nakin. Kafir herba mislimanan dikin lê misliman tenê herba kafira nakin. Kafira dev ji herbê ni bernedaya. Ka heme li tarîxa NATO, tarîxa Amerîka mêzênin. Li tarîxa van dewtê kafira mêzênin ya ji herbê mane vala. Ev sala her tim ew herbê dikin. Her tim ew wê bela xwe li dewletekê ji va dewletê Rojhilata Navîn bidin yan dewletê Efrîqayê. Evan kafira ti carî wa dev ji cîhada xwe bernedaye. Yanî dev ji herbê bernedaye. Me misilmana tenê ev sala zêdetir me dev ji herbê berdaye. Em bi kafira re herbê nakin. Lomanê me me dev ji cîhadê berda êdî meydan ma ji kafira re. Ê wextê ku qewet û hêz bikeve destê kafira de aha vaye êdî hûn ê halê dinyayê dibînin aha wê wilo zulmê bikin. Lê wextê ku misilman herbê bikin misilman zulmê nakin. Herba Îslamê ku Misliman dikin, wextê ku dewleta Îslamê bi kafiran re herbê bike, ew çawa herbê dike? Weke mesela ku textor te dît devera nexweş, mesela devereke ev teliya min qansêr lê bûye. Mecbûr e kêra textorî lê bibe. Kêra wî textorî ku li vê teliya min e qansêrî dikeve, destê min qansêr bû bê teliya min jêkê, ew kêra wî, ew emeliyata wî, ew jêkirina wî jêkirina xilasiyê ye, a jiyanê ye. Lewra ku textor wê dirê destê min jê nekê wê dira qansêrî, wê nexweşî derbasî bedena min hemîkî bê, di nava salekê de ez ê bimirim. Êdî Îslam jî bi kafiran re, ha wilo bi kafirê fitnecî re, kafir hemû fitne ne. Fesadiyê dikin. Munafiq ser wê erdê fesadiyê dikin. Wê Îslam ha bi wan qansêra re, bi wê pîsîtiyê û çepeliyê re wê herbê bike. Lewra ku ew. Destê qansêr jê nebe wê qansêr derbasî hemû devera bê. Êdî wan kafirê zalim jî ku bêqewet nebin wê dinyayê hemêkî bi xwe re xira kin. Havayê hûn ê halê dinyayê dibînin. Amerîka ma Iraq xira nekir. Amerîka Afganîstan xira nekir. Sûrî xira nekir. Libya xira nekir. Efrîqa xira nekir. Yanî van kafira ji xirakirinê û fesadiyê pê ve tiştekî dî nakin. Rabbê alemê behsa wan dikir bê we îza qîle lehum la tufsîdû fil arzî wa tê got ji van kafir û munafiqan re tê gotin ser wê erdê fesadiyê tevlîheviyê xirakirinê nekin. Qalû dibê înnema nehnu muslîhûn bê na welam qenciyê dikin. Dibên başiyê dikin. Amerîka ha kete Iraqê de gazê edaletê û hiqûqa zê ên me wê dirê. Ji zulma ku Saddam 40 salî kiribû zêdetir wê di salekê de kir. A wilo. Li Afganistanê wilo 20 sala, li Iraqê hê jî zulmê dewam dike, li Sûriyê eynî wilo. Amerîka û Îsraîl, NATO û hevalbendê wa û Ewropayê û va dewtê Rojhilata Navîn ê NATOyê hewalaniyê xwe ji wa re vekirin, lîmanê xwe ji wa re vekirin û balîkariya NATOyê. Heger ku va dewtê Rojhilata Navîn ê NATOyê, mesela Tirkî bi xwe di nava NATOyê de ye, ku Tirkî rê nedabana Amerîka ne di nava NATOyê de bana, Amerîka karîbû werê derbasî Iraqê û Afganistanê bê? Na. Ê hat ji Edena, Iskenderûnê, lîmana Iskenderûnê ya Mêrsînê ji wa dira eskerê xwe anî, hewalaniya xwe Încilîkê û hê gelek hewalaniyê dî Urdunê wilo, Cezayîr wilo, Qeterê wilo, va dewtê Rojhilata Navîn ê NATOyê Siûdî wilo, Misir wilo, wane hemûa arî Amerîka û Îsraîl kir û çû ev zulma xwe li Afganistanê, li Iraqê, li vir û dera dinê kirin. Rabbê alemê dibêje, Divê wellezîne keferû ba'dhum ewliya'u ba'dhin Ewanê kafir ew hin weliyê hev in serok û mezinê hev in, kafira nekine serok û mezinê xwe. Îlla tef'elûhu Ev tiştê ku ez dibêjim heger ku hûn nekin yanî hûn dev ji serokatiya kafira bernedin yanî hûn hûn ji binê serokatiya kafira dernekevin. Tekun fitnetun fil arzî wê ser wê erdê fitne çêbibe we fesadun kebîr û fesadîke mezin wê çêbibe. Ha vaya. Hûn ê fitne û fesadiya mezin hûn ê bibînin. Êdî Allah Teala dibê van kafira malê xwe xerc dikin ji bo ku berê însana ji rêya Allah Teala bizîvirênin. Êdî dibê feseyunfîqûneha yê wî malê xerc bikin lê sima pey re tekûnu wê bibê aleyhim hesreten wê li ser wa tev wê bibê kul û derd. Tevê bê poşmanî nagihêne meqsedê xwe. Avan kafir ana pîlana çê dikin jî lê wê Allah Teala pîlanê wan li wan vegerênê. Û sima pey re yuxlebûna wê xelebetî li wan werê kirin ew ê bindest bikevin. Erê. Wellezîne keferû û wanê ku kafir bûne îla cehenneme bal cehennemê ve yuhşerûn û roja qiyametê jî li axiretê Ew ê wenne heşirkirin, wenne ajotin, wenne komkirin bi bal cehennemê ve. Ji xwe li vê dinyayê wê Allah Teala wan mexlûb bike. Îro van kafira ev sedsaleke zulma xwe dikin. Iraq bi dest xistin, Afganistan xira kirin, niha Sûrî kine destê xwe de. Ev şerê ku li Sûrî çêdibe hemû pîlana Amerîka û Îsraîl û Ewropayê ye. Yanî Kurmancê wê dirê bila nebê wala me tiştek dest xistiye. Kurmanca tiştek dest nexistiye. Tirkî biya çima wê dirê min ji xwe re bi dest xist. Na, Tirkî ji Amerîka û Îsraîlê li wê dirê xizmetê dike lê heya wê jê nîne. Ew orgutine, grûbine, got bê goya Em ê li vê dirê Îslamê bên ew jî virra dikin ew orgutê Amerîka û Îsraîl in bi navê şerîetê bi navê Îslamê li vê dirê orgut in çêkirina ew ne orgutê Îslamê ne ew bin kontrola Amerîka û Îsraîl de ne. Yanî wê dirê ji Îsraîl re hazir dikin ji kafira re ji Amerîka re hazir dikin. Lê belê ew pîlanê wan hene Innehum yekîdûne keyden we akîdû keyden Allah Teala dibê wana pîlana çêdikin ez jî pîlana çêdikim. Êdî Allah Teala wê halo bike liyemîzallahu l-xebîsa çima ji bo ku Allah Teala ê pîs veqetênê yanî van kafira veqetênê mîna teyîbî ji ê pak û paqij yanî ji mislimana. Ve yec'alel xebîsa û Allah Teala ê pîs digerênê ba'zehu ala ba'zin. Hina li ser hina. Feyerkumehu cemî'en Allah Teala wê hemû li ser hevdu bike lod, bike kom û feyec'alehu fî cehennem wê tevayî dî wa kafira ser hevdu hemû berê wa bidê cehenemê. Haulaike humul xasirun ha êd xisarê de ev in. Ê xisarê de ev in. Naxwe van tişta wê ji bo çi qewmin? Ji ber ku Allah Teala roja qiyametê ê pak û paqij ji vayê pîs veqetênê. Yanî van kafira ê pîs, Allah Teala mezê ji kafira re got xebîs, ê pîs, genî, qirêj, çepal, ê vana veqetênê ji ê pak û paqij, mîne teyyîbî, ê pak û paqij ê temîz. Wê Allah Teala musliman û kafira ji veqetênê wî dî wê wa kafira wê wa xebîsa ser hev ser hev ser hev û hemû bavêjî cehenemê. Wiha yê tixsarê de jî ew in. Qul tu bibêje lillezîne keferû, ya Muhammed ji bayê kafir re bêje, In yentehû, eger dev ji vê kafirtiya xwe berdin, yuxfer lehum, wê ji wan re were efûkirin. Ey kafirno, hûn dev ji kafirtiya xwe berdin, wê Allah Teala we efû bike. Yuxfer lehum ma qed selefa, ev gunhê wayê bi hûrî ku heta niha bi kafirtiya xwe de dikirin, ew gunhê wayê kafirtiyê wê Allah Teala efû bike. Ha we in yeûdû, eger van kafira vegerin, Dîsa werin şerrê Îslamê û pêxember bikin, feqet mazat sunnetul ewwelîn. Sunneta Allah Teala di vayê va kafirê berê de derbas bûye. Yanî bê Allah Teala çi aniye serê van kafirê beriya we, wê ênê serê we jî. Ana van kafirê berê bi pêxemberê xwe re, bi Îslamê re herb dikirin, dijminayî û neyartî dikirin. Allah Teala çi anî serê van kafiran? Bê çi anî serê wan e? Sunnetullah di wan de çi bû? Di va kafirê niha de jî wilo kê. Wê Allah Teala ênê cê. Îro van kafiran, Amerîka û Îsraîl, Ewropa û hevalbendê wayî NATOyê. Yanî goya dibê ev dewletê Rojhilata Navîn yanî goya xwe bi mislimantî dine nîşan da na ti eleqa va dewleta bi îslamê ve nîne. Evan dewleta hemû xulamokê Amerîka û Îsraîl in bin natoa wana de ne. Wê Allah Teala vana û tevî hevalbendê wa wê hemû bibê hilakê weke va kafirê berê. Erê. Êdî Allah Teala nabekî wî sebûr e, sebra wî zehf e. Muhletê didê zalimî ji bo ku di zulma xwe de zêde ku aşirî çû wî di gunhê wî zêde bibe, sûcê wî li cem Allah Teala giran bibe, wî di gava girt wî di wî pîs digirê ji nikarê xwe ji destê Allah Teala xilas bike. Elhamdülillah. Weqatiluhum û gelî Mislimana bi van kafira re herbê bikin, şer bikin, cîhadê bikin. Divê ku Misliman bi kafira re herbê bikin, cîhadê bikin. Em herbê nekin jî ew dikin. Qey ku em nekin ew nakin. Ê, avaya ev sedsala zêdetir Mislimanan dev ji cîhadê berdaye, dev ji herbê berdaye. Qey êdî kafir sekinîne li mala xwe, na. Aneyê ku veqqa sîleha çê dike. Ev qa sîlehê herbê kî wa çê dike? Ma ne Ewropa û Amerîka û Îsraîl çê dikin. Û daîmê ku herbê dikin ne ev in. Belê. Îro kîjan herbeke li dinyayê hebe îla yan Amerîka dike ya Ewropa dike û yan Îsraîl dike û ev va xulamokê xwe yê NATO'yê Rojhilata Navîn re. Yanî em Misliman bare herbê nekin jî ew me re herbê dikin. Êdî Allah Teala dibê bi kafira re herbê bikin. Heta kengî? Heta la tekune fitne. Heta ku fitne nemênê. Ku hûn herbê nekin wê fitne hebê ser wê erdê. Weke ku textor vî destê qansêrî, teliya min qansêr bûwa. Got textor vê teliyê jê neke wê nexweşî qanser derbasî bedena min hemîkî bibê. Ev kafir jî fitne ne. Got Misliman cîhadê nekin meydan wê ji wê fitneyê re mênê ser wê erdê. Êdî Allah Teala dibê şer bikin deqena fitne nemênê. Otorîte û yönetim û qewet ji destê kafira derkeve. Ne got yanî dibê kafira teva bikine Misliman yan dibê bikujin bila yek kafir ser wê erdê nemênê. Mana wê ne ew e. Qewet û otorîte û yönetimê îqtîdarê ji destê kafira bistênin. Bila yönetima dinyayê bila ne di destê kafira de bê. Qewet, ekonomî, sîlah, rêveberî û yönetim di destê kafira de bê. A vaya bi sedsale di destê Amerîka û Îsraîl û NATOyê de ye, Ewropayê de ye. Mezena dinya kine gola xwînê. Bi va sîlahê xwe yê giran bi her hawayî şerê pîs û qirêj dikin bi taybetî bi mislimanan re bi hemû kesî re. Bi sîlahî, bi eskerî şer dikin, bi siyasî dikin, bi ekonomî dikin, bi gidat, bi gidayê dikin. Mesela xwarinê pîs bela dikin ê zerar, îlacê pîs zerar bela dikin, bi îlaca însana dikujin. Mesela bi her hawayî herba mislimana dikin. Ev îlacê ku çê nakin. Mesela tu çê textor Ev îlacê wan hemû îlac heta deverekê çêdikin sed deverî bi xwe re xira dikin. Bi zanebûn van îlaca kimyasalî madde ne zerar tê de çêdikin ku bêhtir însanî nexweş bike. Gidayê didine te ewil zarokê te 20 sala sih salî bi wê gidayê bi wan gidayê ku ew hazir dikin xwedî dikin mezin dikin û êdî nexweşî peyde dibe êdî pey re îlacê xwe difiroşin. Te bi gidayê te nexweş têxin. Te bi îlacê xwe, bi aşiyê xwe te nexweş têxin. Bi sîlahê xwe bi te re şer dikin, bi ekonomiya xwe bi her hawayî me re şer dikin. Êdî mezin otorîte ketiye destê vana de. Allah Teala dibê meydanê ji wan re nehêlin. Weke yekî ku ne şofêr bê, tu dîroksyon teslîmî wî bikê, wê xwe jî û erebê jî û wan kesê ku di erebê de siwar bûn wê hemû ev bibê hêlakê. Dîrokson dibe ku destê yekî qenc de bê. Yekî şofêr bê. Yekî ku zanê şofêriyê. Êdî îro kafir xirab in, pîs in. Dibe ku yönetim û otorîta dinyayê ne destê wan a dibe. Allah Teala dibe gelî mislimanan bi kafira re şer bikin heta ku fitne nemênê ve yekûne dînu kulluhu kulluhu lillahî û dîn bi timamî yönetim, otorîte, yekîtî Ji Allah tenê re bê, îbadet ji Allah tenê re were kirin. Hê ev ayet bê çawa? Li ayeta li mêjê heye rojî heye dibê li mêj bikin rojî bigirin. Em li mêja xwe dikin rojiya xwe digirin. Ê eynî ev ayet jî heye. Ev jî ayeta Allah Teala ye. Allah Teala dibê bi kafira re herbê bikin. Çima em bi wan re herbê nakin? Ew bi me re herbê dikin lê em bi wan re herbê nakin. Bê çawa li mêj ferz a, herba bi kafira re jî ferz a. Lewra tu herbê nekê jî wê kafir bi te re herbê bikin. Aha vayê dikin. Fe in intehew, heger dev ji herbê qeriyan, dev ji kafirtiya xwe qeriyan, fe innallaha muheqeq Allah Teala bîma ye'melûna, bi tiştê ku ew dikin, basîrûn, Allah Teala dibînê wê cezayê wa, mukafata wa xelata wa wê bidê wa. Lê we în tewellew eger berê xwe ji îmanê bizîvirênin ev kafir, fe'lemû zanibin ku ennellahe mewlâkum Allah Teala mewlayê we ya, mezinê we ya, alîkarvanê we ya û îş û karê we destê wî de ya. Ni'mel mewla Allah Teala mewlayekî qenc e we ni'men nesîr û alîkarvanekî qenc e. Yanî hûn wezîfa xwe bikin. Mewlayê we, mezinê we, xwediyê we Allah Teala ye. Waxiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.